Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser daxuyaniya Qesedê zinha berê xwe bidim Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ku niha mire ye. Birêz Fuad hevdemê ku çavê cadeya Kurdî hemû li daxuyaniyekî bû ji aliyê Mezlûm Kobanî ve da ku kiryarên PYD'ê li ser Di derbarê êrîşa wê li ser nivîsgehên ENKS'ê her wiha li ser pêşmergeyên roj da ku van kiryaran şermezar bike û encamderên van kiryaran siza bike, îro Qesedê vê daxuyaniyê belav dike û qurbanî û tawanbaran dixe di yek terazoyê de. Tu çawa vê yekê şirove dike? Birêz Fuad. Ê we tê min. Belê, kerem ke. Silav û rêz. Yanî Esedê di baweriya min de mêldariyê dike ne wek ji me re gotin ke ew ê ne li layênekî bisekinin. Lê diyar e Esedê xwe dibîne weke terefek, nerîna wê heta anha li dinere li gor gi çawa karibe PYD'ê razî bike ne li wê ortê bisekine. Yanî hûn dizanin yanî tesrîhatê çêbûn ji bo danûstendinê ê aldar bi taybet serokê şandê yê gelekî xerab bûn. Vê yekê jî tu bêdeng man yanî. Baweriya min de heger Qiyadîkî di ene kesê de aldar gotiba ew ê qesedê bersêva wî dabaya bi rehetî. Bes madam ge aldar dibêje qesedê nikare. Evaya jî dihêle mere bêje ev gunaxa ge têr derbas dibin ji bo gem herin dan û sindikê qonaxa siya qonaxa giring û em peya zanin Di rewşeke gelekî teng re derbas dibe. Ne maqûl e mere here dan û stendinê û li hêla din jî terefê dan û stendinê êrîşeke tund davê ser ENKS'ê û ser pêşmergê ENKS'ê û xwe dibîne ev karê ke ENKS'ê dike ew pêşmerge dike dijatiya wan dike û Tiştek heta îro li cem wan tune ye ke pêşmerge alîkarî kesîr kiriye yê van navana li pêşmerge dikin. Ji ber vê yekê jî mere dibîne yanî ew jî dizanin ke ev guftugoya bê ew ê bazar li ser tiştê gelekî giring bin vegera pêşmerge. Danûstendina wan bi pkk, hebûna pkk li hundirê Sûrî, biryara PYD'ê heta îro destê PKK'ê de ye, kewadirê pkk heta niha bi xurtî û bi giranî li Sûrî ne, ew zane wê guftûgo li ser van mijara çêbibe. Ji ber vê yekê berî herin wê qonaxê Dixwazin van kelemana çêkin ji bo ge eslan ev danûstendin çêne. Belê. Birêz Fuad Birêz Fuad di daxuyaniya Hesedê de hatiye ku destpêşxeriya danûstandinên Kurdî Kurdî Hesedê ye. Gelo destpêşxerî ne ya Ferensî bû? Ji ber çi Hesedê dibêje destpêşxerî ji aliyê wa ye? Destpêşxerî hûn giş dizanin a Ferensî bû. A Ferensî çend mehekî berdewam kir lê Ferensiya wek pê hesiyan ge nikarin wê dexta ge tê xwestin bikin. Piştî têvedana Girê Spî û Serê Kehniyê Qesedê daxuyaniyek derxist û got em ê kar bikin di vî warî de wan bigihîn hevdû. Em li ser vê serê nasekinin. Emerîkî jî ketin ser xetê. Fe qesedê Emerîkî ketin ser xetê ku em ê karibin di vî warî de xebatê bikin. Baş jî yanî me jî got ev gaveke ji Esedê gavek pozîtîv e, em ê danûstendinê pêr bikin. Em hêvînê dikaribin li gotinê xwe derkevin. Lê mixabin tiştê çêdibe Ku me ji wan re bi zelalî got, ji wan rûniştin û hûn li gotinê xwe derneketin, hûn îdin bûne wek teref ji ber gelek tişt çêdibin, hûn bêdeng in. Em ê nesekinin li ser pêşeriya wan ya na a wan e. A herî giring xwediyê pêşxeriyê ne ya na, lê xwedî derketinê ya na. Ji bo çi bi vî tiştê ge meclisê re çêbû ev kuşt, ev şewitandina ofîsa, girtina mamosta û ji me re gotin ku me hinek girtine. Baş e, ew girtinane çi re em ê nas nekin? Ew ê ofîsê me şewitandine ji bo çi em ê nas nekin ev kî ne? Ji bo çi wan dernaxin? Bi rastî bêbawerî çêbûye gel û divê me hinek girtine çend carî dibêjin me me hinek girtine bê navekî jî bidin û Birêz bê navekî Fuad. jî diyar bikin û bê derxin ser televîzyona geviya ji bo çi ev xerabî kiriye lêkolînê jî bike milet nas bike û ya jî nakin. Birêz Fuad, ji we re gotina hejmara wan çiqas ew kesên ku hatîn girtin? Negotine. Got hinek me girtin û hinek jî hîna em wek dibê wenda ne em li wan digerin û ev jî baweriya min de ew ê ne wilo bê yanî giş li cem wan naskirî ne lê naxwazin wan derxin û naxwazin wan bigirî jî. Erê dibê em me girtine heger girtine bera bera zelal bikin bera daxin mehkemê bera daxin lêkolînê bi wan bikin bi rengekî zelalî televîzyona ta bera xelk wan bibînin, bera ji wan bipirsin ji bo çi hûn vî karî bikin, kê ji wer gotî hûn vî karî bikin, êge xelkê ê lêkolînê bike û xelkê bigire û vê ji xelkê re xuya bike jî bire re me kesana girtin û ev gunehê wan e. Lê wexta ge her tiştî veşirtî dihêlin ew bawerî zeîf dibe ge eslen kes girtine. Wateya axiftina te sînaryoa girtina van kesên ku êrîşê nivîsgehên ENKS'ê kirine dûr in ji rastiyê. Ez dibêjim heta aniha tiştek tune ye, eger hebe bera derxin yanî. Ez bawer nakim ku kesek. Birêz Fuad, di çarçoveya binpêkirinên PYD'ê di derheqê ENKS'ê û leşkerên Roj de niha careke din Mizgîn Ehmed, serkirdeya PYD'ê, Êrîşê pêşmergeyên roj kiriye. Wan bi çete bi nav kiriye, tevî ku ev nav gelekî jî giran e. Lê ji ber çêtan hatirê girî li serkirdeyên PYD'ê nehatiye kirin, wisa bi azadî êrîşê pêşmergeyên roj dikin. Heta daxuyaniyên şermezariyê jî nederketine ji aliyê HSD'ê. Sedem çi ye? Mizgîn Ehmed û Eldar bi ku van tesrîhatê bi vî rengî didin xwe dikin avokatê pkk, xwe dixin şûna pkk û van bersêvan didin. Pêşmerge tu şer nekirî û tu kesek ji pkk jî nepikirî. Got ew ê pkk çer nebêje çer ew ê bêje. Bi mana wê ew û pkk yek in di vî warî de. Dixin ber destê pkk ma Pêşmerge kesek ji Qesedê kuştiye, şer kiriye bi Qesedê re mane ew dibê leşkerê me Qesedê yê. Wexta vî karî dikin ji xelkê re dibêjin em pkk ne û em qebûl nakin li ser pkk. Çi eleqa wan ji Garê ye, çi eleqa wan ji Îqlîm Kurdistan li Iraqê Gara 25 kîlometr dûrî hidûdê Tirkiyê li wê dera çi dikin? Ew ê bên mala te û divê de ez bûm xwediyê malê û îja tu bê nêzîkî min jî ez ê li te xim û te bikujim. Tu ela esas mêvanê ku tu hatî te baz dayî tu karibi tu veger Kurdistana xwe. Ji dêvla Mizgîn Ehmed bigota ciyê pkk li Garê tune yê, ciyê pkk li Kurdistana Iraqê tune, ciyê pkk li Kurdistana Tirkiyê û bera li wê dera kar bike ber miletê xwe de 25 melyon heye, çayê asê hene, coxrafiyek fireh heye, dev ji her tiştî berdayê û berê xwe dayê herêma Kurdistana Iraqê, ev herêma ge îro bûyî wek hêviyekê ji milet gişî re dixwazin wê herêmê biherizînin. Em bêjin nebêjin bi zelalî yanî dengê bilind em nikarin li hember hêza Tirkî bisekinin. Îqlîm nikare ber hêza Tirkî bisekine. Tirkî îro bi hêza xwe ya eskerî hêza di dayî di NATO de. Îro di Şerq el Ewsat de tu karibê dewleta yekemînê di hêza eskerî de. Em nikarin ji ber vê yekê jî gerek heger herîs bin li ser îqlîm û îqlîm biparêzin gerek nehêlin ev şerê wan û Tirkî bê herêmê. Bela her wê deraya wê çaxê heger yek ji Kurdê Kurdistana Iraqê ya ji Kurdê Kurdistana Sûrî ji wan got hûn ji bo çi? Şer dikin li Dêrsimê, li Diyarbekirê, li Mûşê, li Wanê, li Şernexê. Ev yekî got em bêjin daya xerabiyê dike miletê Kurd û berxwedana xwe dike û doza mafê xwe dike li dewleta Tirkî. Lê tu hatî Garê û tu hatî Qamişlo û tu hatî Hisiçan û tu dibêjî wela de îşa were berxwedanê bike. Bavo tu hat çi? Madem ku tu nikari bi hostekê ji herêma xwe a ku armanca te yê tu wê ya çî bike. Ber vê yekê jî bela xwe jî xwedî vebe. Birêz Fuad, ev ne careyek e ku wek em dizanin serkirdeyên PYD'ê wisa êrîşê pêşmergeyên roj dikin. Berî niha jî Aldar Xelîl wisa pêşmergeyên roj bi çete bi nav kiribû. Lê pirs di vir de ji ber çê PYD'ê wisa cem wê ta radeyekî ne girîng e ku raya giştî nerazîbûn li cem wan dirust dibe ku berî niha jî dema êrîşa Aldar Xelîl li ser pêşmergeyên roj Nerazîbûneke berfireh li cem raya giştî dirust bû, ev yek şermezar kirin. Di nerîna te de ji ber çi PYD li ser vê babetê narawiste û giringiyê nade raya giştî ya kurdî? Naraweste PYD biryara PYDê ne ji cem PYDê yî. Bi seraha divê em bêjin û ev yek ji nakokiyên navbêna me û wan de yî û ez bibin ciyê guftugoyê. Biryar ji qendîl kesen e. Hûn ê wilo bikin, hûn ê wilo bikin. Divê biryara PYDê bibe biryarekî Kurdê Sûrî. Heger bixwaze danûstendin pêş dikeve û em li hevdû bikin û em bigihên şeraketekî durist bi hevdû re, divê pkk destê xwe ji nav me derxe. Û PYD vê rastiyê nikare bêje. Em vêya dibin aciz dibin. Divê miletê me bi zelalî zanibe. Pirsgirêka me ya a herî giring ev e. Sedema ku Tirkî derbas bû Efrîn ev e. Sedema Tirkî derbas bû Serêkaniyê ev e. Çûn Girê Spî ev e. Û mumkin dîsa derbas be. Her herêm din jî Dirbêsî be, Amûd be, Dêrik be. Tirkiye eşkerî dibêje, divê pkk li ku be ez ê li wê dera bim. Ji ber vê yekê em dibêjin bera pkk bela xwe ji miletê Sûrî veke û bela xwe vekişê Herêma Kurdistana Iraqê û bera li herêma xwe xwedî derkeve û li wê dera karê xwe bike. Baş. Birêz Fuad bila careke din em vegerin daxuyaniya Hesedê. Di daxuyaniya Hesedê de hatiye ku tê de dibêjin em hêvî dikin ev lêdwan bandorê lê danûstandinan nekin. Gelo pirs di vir de ENKSê kengê lêdwan derxistiye li dijî van danûstandinan? Ne her dem lêdwanên dijî danûstandinan li aliyê PYD'ê ye? Belê bêguman yanî ji ber vê yekê me got jî ji Mezlûm Ebdê me got ku hûn jî wilo diştexilin me got ji me re yek lîderê ENKSê bînin ku berî Aldar Xelîlî gotinek gotine. Lê piştî gew got ê me em wê çaxê mecbûr dibin ku em dîfaê di ber nerîna xwe bikin û em dîfaê di ber pêşmergeyê xwe bikin. Wexta Gulo dibêje lê berî wê ka ji me re bînin tiştekî. Lê piştî wê e em ê biştexilin. Devê me nikar bê girtin Aldar biştexile û hûn jî bê wela neştexile û hûn jî bêdeng in ser Aldar. We çi daxuyaniyek dernexist û bigota ev gotinê Aldar dibêje gotinên şaş in û em qebûl nakin û çî bikin yanî pirsgirêk di wir de ye. Qesedê çavê xwe diguhere ji tesrîhatê dijê me tên kirin. Divê qesedê li xwedî derkeve li li sozê gidane ge em bêteref bin di danûstandinê de û em karin ferq bikin li ser kesê xwe şaş bikin. Bayê sê carek û dudu, sisê û çar û tu tiştek nehatî gotin. Daxuyaniya qesedê gelek bi zelalî gotibaya Aldar Xelîl serokê şandiyê xwe şaş kiriye û vaya xizmeta danûstendinê nake, ev xizmeta yekîtiya Kurda nake. Gerek xêz çend gotin di vî warî gotibana ji bo bihisiya enkesê li ino ê qesed rê qesed wayê ew rexin kir û got em qebûl nakin. Lê tiştekî wilo jî negotiye. Ew ê yekê bê Hemî tiştê xwe bêje, em ê jî red bikin di ber nerîna xwe de, di ber pêşmergê xwe de, ew ê bê hûn her du wek hev du. Ev nerîna bi vî rengî dinere nakev xizmeta yekîtiyê û nakev xizmeta. Sozê gidanê ge ew ê ne teref bin. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiyê Kurdistanî Sûriye tu min re bûyî.